Amerîkayê ji ber bahoza û lehîyan 8 kesan canê xwe ji dest dan. Zêdeyî 9,000 kesan jî bê electrick man. Li eyaletên başûrên Amerîkayê ji ber bahoza û lehîyan 8 canê xwe ji dest dan. Li gor nûçeya Ajansa Associated Pressê li eyaletên Amerîkayê Texas, Mississipi, Louisiana, Arkansas û Georgiayê ji ber bahoz û baranê 3,8 kesan canê xwe ji dest dan. Bi 10 kes jî birîndar bûn. Ji wan kesên ku canê xwe ji dest dane, hinek jê di bin xanî û wesayîtên ku dar bi ser de fergeriyan man û hinek din jî di lehiyên de xeniqîn. Her wiha li aliyê Rojhilatê Texasê hin xanî û kargeh di bahozê de hilweşiyan. Ziyaneke mezin gihîşte û qederan 9,000 kesî jî bê electrick man. Ji ber babelîska li nêzîkî kampusa zanîngeha eyaleta Mississipi'yê jî qedera 21,000 xwendekaran xwe spartan qatên dilî û li benda asayîbûna hewayê ne. Saziya keşûhavayê ya wê herêmê jî ragihand leza bayê li saetê de derket 225,3 kilometreyan.